Govara Economist ya Berîtanî ku bi govareka bawerpêkirî ya aborî û siyasî û darayî ya cîhanê tête niyasîn, raportek li ser Herêma Kurdistanê belav kiriye. Tê de çend tewerekên giring azirandîne. Di nava wan de rolê pêşmergên Kurdistanê, şikestin û jinavçûna aboriya herêmê, pêşêlkariyên yasayî û şikestina layenên herêmê bo gihiştin bi serbexwiyê. Di beşekê raportê de rolê hêza pêşmergey bi gelek serkeftî û qehreman wesif kiriye li şerê dijî DAIŞ. Bi wê çendê ku li şerên êk li dîv êk, pêşmerge şiyaye terorîstan têk bişkênît. Derbarê aboriya Herêma Kurdistanê jî ew govare amaje bi wê çendê diket û dibêjît, Her çend e Herêma Kurdistanê devereka biçîk e, belê qerekê mezin ê 20 milyar dolarî li ser e ku ev e jî cihê heybetiyê ye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê destpêka sala 2014 were rî bi rî qeyraneka darayiya dijwar bûye. Piştî ku budcê wê ji layê hikûmeta Iraqê ve hatiye birîn, bi wê egerê jî mûçê çar heyvên sala borî yên fermanberan nedayne û di ev sala jî de çend mûçeyekên kêm bi nîv mûçeyî dayne. Belê digel wê çendê govara Economist Herêma Kurdistanê bi herêmeka dilovan wesif kiriye ku rêzê li pêkvejiyana ayînî û netewên cuda digirît. Çunke li demê borî dergehên xwe li hember milyonek û 800,000 aware û penaberan vekiriye ku li deverên germên şerî li Iraqê û Sûriya qesda Herêma Kurdistanê kirîne. Di beşekê diye raporta Economist de behsê pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê kiriye û tê de hatiye, Mesûd Barzanî li sala 2013 piştevaniya hizbî wergirt da ku xula wî bo demê du salan bihête dirêjkirin. Belê li heyva heşt ya sala borî were ew deme bi dumahî hatiye û layen jî negihiştîne çi rêkeftinekî li ser wê pirsê. Lewra arîşa yasayî bo postê wî durist bûye. Di niha jî de desthilata wî wekû serokê herêmê bêyî piştevaniya yasayî û destûrî ye. Her li dîv raporta Economist bi egerê nakokiyên layenên siyasî pitirî 10 heyve kombûnên perlemanî hatine ji karê xistin. Economist rexne jî li dezgehên ragihandina Kurdî digirît ku panzînê bi agirê nakokiyên hizbî de dikin. Li dîv raporta Economist eger êkgirtin û îradeya Kurdan wekû şerê DAIŞ baye, ev e dişiyan Kurdistaneka êkgirtî û serbexwe rabgehînin û wan hêlan ji nav bibin ku piştî herfandina İmparatoriyeta Osmanî welatên Rojava li ser nexşeyê kêşa bûn.